Cemşîd Bender di sala 1927an de li Konyayê tê dinê. Ew dîrokzan, nivîskar û yek ji sazûmankarên Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ye. Ji Kurdên Anatoliya Navîn e. Di Zanîngeha Stenbolê Fakulteya Dadê de dixweyne. Li Afyonê bi bavê xwe re dibe hevalê girtîgehê. Di sala 1957an de bi tevî birayê xwe Fevzî Xalicî li Konyayê bi navê Çaxrî yanî Bang koverek dertînin. Di sala 1958an de diçe Norweçê û li ser kooperatîvvaniyê perwerdeyê dibîne. Vedigere Stenbolê parêzeriyê dike. Ji ber ku xwedî nêrînên kurdperwer bû deriyên dewletê jê re hatibûn girtin. Bi taybetî li ser mîtolojiya kurd lê hûr dibe. Bender çiqas tariya dîroka kurd ronî dike rastî êrîşan tê. Dewleta Tirkiyê bi hemû miletên xwe ve wekî kemalîst, netewperwer û tirk, îslamîst dijberiya Bender dikin. Medya û çapemeniya tirk bi rêk û pêk Bender reş dike, dixwazin îtibara wî bişkênin. Gelek zanyarên bi nav û deng sûdê ji pirtûkê wî digirin. Ew di qada netewperweriyê de bo kurdolokan wekî çavkaniyek e. Cemşîd Bender roja heştê avrêla 2008an li Îzmîrê jiyana xwe ji dest dide. Li pey xwe bi dehan berhemên giranbuha dihêle.